دست پێکێ me dest bi civînê xwe kir di hundirê Hesekê de dorakê me karê xwe berfireh kir li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî me kar kir ev civînana nêzîka heştê civînî me li dar xistin hêm jê civîn ji bo vegerandina jinê ermen ji kokê wê re hêm ji zimanê wê re hêm jê vegerandina wê ji kokê wê re ji adat û teqalîd û çanda got ji destê wê çû ji wextê got komkujiya gopserê wan hat sala 1915 de ev civînana me ser kar kir skar û xebatê xwe me li hemû bajara me li dar xist li aliyê Dêrê, li aliyê Reqa, li Qamişlê, li Hesekê, gundê Hesekê ama me hinek jê zehmetî dîtin jî wextê ku me civînê xwe li dar xistin li bajarê Hesekê de wextê ku dijmin êrişî aramê me dikirin ji ber vî hawî me niha civînê xwe xelas kirî ama ana niha em hazir in ji bo em kongira xwe li darxînin dengê jina ermen derxînin piştî komkujiya 107 sala. Hêm jê karê ku bê derxistin wek em bisekinin li ber hemû li kêleka hemû rêxistinên jinê kar û xebatê xwe bikin em wan teayî silmî bê kar û xebat bikin di hundirê civakê de ji bo em bigihên civatek hurrî azad û xwe ser vî mijarê hanê hezirkirina me ji mutemer re ye. Di hundirê kongrê de teban yanî kesê ku dawa bike hemû zaziyê girêdayî jin wê dawa bû hêm jê yanî wek kongrastar wek jinê di hundirê mehkema de wek munezema sara yanî hemû rêxistinên jin dawakirin ji wan re ye ew jî tevlî konferansê mutemerê me bibin û mer kêf û şahîkê jî derxînin wek dengê cara yekemîn mutemerê me li dar dibe ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî hêm jê jî ev cara yekemîn dengê jina ermen derdikeve piştî komkujiyayê bû ev 107 sal li ser dengê jina ermen de derneketiye.